Temaşevanên Dirbêsiyê FM dema we xweş bê rojek nû ye em bi were ne bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Weke her car em ê dakevin nava gel ji xwe îro em li taxa Xerbîne ya navçeya Dirbêsiyê ta ku em van çend pirsê xwe ji gel bipirsin û kesê ku bi ser keve diyariyê me hene em pêşkêşî wa bikin. Ka em bi hevdû re li nav gel bigerin. Temaşevanên Dirbêsiyê FM niha wek me got em li taxa Xerbî ne ya navçeya Dirbêsiyê pirsê me hene em ê ji gel bikin niha jî jinek hêja dayikek hêja em li gel wê ne li ber deriyê mala xwe sekiniye em ê pirsa xwe jê bikin. Merheba Yadê. Tu çawa yî? Yadê em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe heft pirsê me hene. Hijmarekê hilbijêre ji yek heya hefta. Tu kîjan hijmarê dixwazi? Reqema çara. Reqema çara dixwazi. Navê camiya mezin li Dirbêsiyê çi ye? Navê ji bîr jî kir Quran. Tu dizanî yanî? Ez zanim bes min ji bîr kir. Tu zanî. Ka ez hinek xeyala da bibînim da. Xalid bin Welîd. Ha dibîra da. Ê da baş yanî. Tu müteakid jî. Erê hew. Tu te kes dike? Erê erê. Yanî ne camiya Heşt Sultane yan navek. Na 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 camiya mezin e û Xalid bin Welîd. Ê da baş e. Tu bi ser ketiya dê pîroz. Xwedê şer razî be. Niha jî em ê diyariyekê bidin te ji firoşgeha Ezîz Mele Mûsa. Pîroz be yadê û ji xwe Remezana te pîroz be. Xwedê dîn û manê we de Rebbî Xwedê we biwafiqîne. Sax be gelekî. Xwedê ji we razî be. Ji xwe em hê berdewam in bi gera xwe niha jî jinek ciwan va ber me de tê em jî mê herin bilez pirsa xwe jê bikin. Merheba. Hello Sercan. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin? Ez Nermîn im ji Dirbêsiyê. Ehla û sehla Nermîn. Nermîn ji xwe em ê bi te re bin pêşbirka rojiyê çend pirsê me hene. Got tu bixwaz tevlî pêşbirkê bibe em ê pirsa ji te bikin. Got te bersiv da diyariyek heye em ê pêşkêşî te bikin. Ji xwe pirs ji yek heya heft heye lê reqema çar çûye. Tu dikarî ji yek heya heft reqemekê hilbijêrê. Reqema çar çûye. A pênca. Pênc. Navê dayika Rêber Abdullah Ocalan çi ye? Gelo nas dike? Navê dayika wî Ewêş. Dayika Ewêş. Tu te kes dike? Tu çi kar û xebatî dike li vir? Ez mamoste. Ji ber wilo nalîn pê derxist ne wilo ya. Tu pirtûkê Rêber Abdullah Ocalan carna tişin te xwendine? Yani te xwendine bi ser te ve çûyî navê dayika Ewêş. Baş e Nermîn tu bi ser ketî pîroz bê û ji xwe diyariyek me jî heye ji kargeha şervan ya şiştina cilikan em pêşkêşî te dikin. Kerem bikin. Pîroz bê. Xweş bit sağ be saeta. Ser çav. Temaşevanên Dirbêsiyê FM niha gelek zarokê xweşik li gel me hene li vir kom bûne. Em jî me berê xwe dayî zarokekî em ji wî bipirsin, pirsek me heye me jê bipirsin. Destpêkê em te nas bikin navê te çi ye? Cîhad. Navê te Cîhad, nav li dinê bê. Kî ev nav li te kiriye? Apê me. Apê te? Balo tu pir ji apê xwe hez dikî. Bela wî ev nav li te kiriye ne wilo? Da Xwedê bike hûn tim û tim ji hevdu hez bikin. Cîhad me pirsekê ji te bikin. Lê reqemekê ji xwe re hilbijêre ji yekê heya hefta lê reqema çar û pênc çûye. A hefta. A hefta dixwazê. Cîhad berî ez pirsê ji te bikim tu deri dibistanê? Refê çendayî? Ê pênca. Refê pêncayî. Tu jê hatî di xwendina xwe de? Ê ha ana me nas bikin gelo cê hatî yan na? Pirsa me dibêjê çend tîpê dengdêr hene di zimanê kurdî de? Heşt. Heşt tîp in. Tu tekez dike? Tu wan nas dike? Em ji te bipirsin ka tê wan bêjî yan na? Tu fedî dike? Ê de yala baş. Lê inu tu fedî dike em nabêjin wa bêje. Diyariya me ji şêrîngeha Hisên e. Pîroz be Cîhad. Em dikarin te nas bikin? Navê me Evîn Hisoy. Belê Evîn, pêşbirka rojiyê ji xwe em te re ne. Hinek pirsê me hene, em ê ji te bikin. Pirsa ku te bersiva wê pê derxist tê pê bi ser keve. Ji xwe hejmara em ê bêjin ji yek heya heft lê hejmara çar û pênc û heft çûye. Reqemek din ê ji xwe re hilbijêre. Ji bilî çar, pênc, heft. A di da. Dibêje helbestvanê Kurd Cegerxwîn navî wî ê rast çi ye? Cegerxwîn. Pê bifikire, bi ser te ve çûyî bêguman navî ê rast. Cegerxwîn. Ez di pêşinyara bidim te. Pêşinyara yekemîn Elî Hesen yan jî Şêxmûs Hesen? Şêxmûs Hesen. Tu tekez dike, tu mitek di. Pîroz be, tu bi ser ket, rast e, navî Şêxmûs Hesen e. Diyariya te jî ji zêrê Dirbêsiyê, kerem bik. Gelek spas, pîroz be. Merhaba ji te re. Çava xwe. Çawa ya bû? Sewqî dem. Karin te nas bikin. Hecî İsmaîlê Kermo axa min. Ya ehla û sehla Xwedê temenekî dirêj bidê te. Ya bû ciyê te xweş e, tu bersîkê rûniştî. Îlan bi rojî me. Xwe nedayî ber rokê. De Xwedê qebûl bike. Xwedê kêmaniya me nede inşallah. Sağ be. Pirsê me çûne ew heft pirs bûn. Tenê pirsa yekê maye û a sisiyan maye. Tu dikarî ji va her du reqema yekê hilbijêre ji xwe re û em ê pirsê ji te bikin. Tu kîjan reqemê dixwazî yek yan sisî? Wala qîza min tu çê tu dixwazî hema waya bike. Ez pirsa yek ji te bikim. Yek. Di pirsa maya yekê dibêje çend firman derheqê gelê me yê Êzîdî de pêk hatiya? Wala qîza min ez dibêm belkî 75 tişkî werî. 75 tu miteekid dijî? Tu wilo texmîn dike. Erê. Yanî tu zanî firman bi serê wan hatiye derdora heftê û tiştekî lê te nizanî çiqas. Koka Kurda ew in. Yanî tu dibêjî 75. Ez dibêm 75. Bibûrîn ya bo tu bi ser neket. Bibûrîn. Gelekî spas lê em kêfxweş bûn me te nas kir. Jinek hêja li vir rûniştiye, em jî hatin li gel wê ta ku em pirsa xwe jê bikin. Merhebe ji te Riyadê. Tu çawa yê? Remezana te pîroz bê. Xorta te û rojiyê çawa ye? Xweş e. Tu hîn tî nebû? Na na elhamdulillah. Vam li ber rokê rûniştin kem tî bana qemê li ber sîkê bana. Belê rast e. Yadê ez ê pirsekî ji te bikim. Hege te bersifa pirsê derxist em ê diyarîkê bidin te. Û hege ji xwe te dernexist bi ser nakeve. Pirsê me ji yek heya hefte lê pirsa du û çar pênc heft çûye. Yanî tu dikarê em bêjin yek heye û sisê heye û şeş heye. Tu dikarî van pirsa yekê ji wan ji xwe re hilbijêrê reqema. Tu kîjanê dixwazî? Ez ji te re ixtiyar dikim. Belkî zehmet be yadê. Êka hele reqemekê bêj tu yek dixwazî yan sisê yan şeş? Şeş. Şeş dixwaze. Hije tiştê mizûc be. Ê baş e. Dibêje bi çend belafira dewleta Tirk a dagirker êrîşê xwe anî ser Efrînê. Dizanî fersî bike. Zehmet. Zehmet de tu nizanî. Na xwed. Hela Türk ama Türküş kişa hicûm kir. Ka ez ê çend reqema bidim te pêşniyara ez ê ji te re bêjim û a rast tu ji xwe yekê hilbijêre. Bi 73 û belafiran yan 74 belafiran yan 72 belafiran. Na 74. 74 tu tekez dike? Tu miteekid î? Spas yadê tu bi ser neket. Şaş bû bersiva yadê. Heger rast bayê me îro diyariyek dabayê de û yekê xweş biçiya malê. Ji ber vê gotina te em ê diyariyê ji xwe bidin te. Lê bersiva wê şaş bû, bersiva wê 72 belafir bû. Kerem bik yadê ji xwe diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam e. Temaşevanên Dirbêsiyê FM niha jî karmendekî hêja li vir heye, rakirî bêra xwe û li vir kar û xebatê dike, me jî xwest em pirsa xwe jê bikin. Merheba ji te re. Çawa ye? Ji xwe pêşbirka rojiyê bi te re ne. Hinek pirsê me hene. Em ê pirsekê bidin ber te. Gote pê derxist diyariyek heye. Ji xwe reqemê me pirsê me jî çûne ew heft in. Lê reqema mayî yek mayî û sisê mayî. Tu kîjanê dixwazî? Yek. Pirsa yekê dibêje çend firman di heqê gelê me yê Êzîdî de pêk hatiye? Pir bûn. Heftê heftê. E. Çend dî lê zêde ke? He? Çend reqemê dî li heftê zêde bike? Sisê. 73. E. Miteekde. E. Yani tu dibêje 73 firman. Belê pîroz bê rast e, bersiva te ya rast e. Tu bi me re bi ser ket. Diyariya me jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Pîroz be. Sağ ol baba. Em dikarin te nas bikin? Ferhan Ehmed ji Dirbêsî. Ji Dirbêsiyê. Birêz Ferhan, ji xwe pêşbirka rojiyê me pirsekê ji te bikin. Gaga te pê derxist diyariyek me heye. Heft pirsê me bûn lê hemû jî çûne pirsek tenê maye, a sisiya ye. Dibêjê gotinek pêşiyayî. Tu gotinê pêşiya çawa ne? Wellahî. Pê derdixin gotinê pêşiya. Tu neka nas dikê. Baş malumat hinek hene. Vay, ana em ê bibêjin û em ê binerin ka tu zanî ya na. Gotina pêşiyê me dibêjê yê stiriya biçîne. Wê bi destê xwe re hêlî. Wê stiriya hilî. Hilîne erê. Yanî eynî wateyê. Wilo ya no ew çi biçîn wê rahêl wî tiştî. Bersiva te rast e. Pîroz be. Sağ ol. Û diyariya me jî ji pêşengeha alavan ya malê ya eşê. Kerem be. Sağ ol. Pîroz be. Sağ be. Rojiya te jî pîroz be. Sağ ol Xwedê ji we razî be. Gelek spas. Temaşevanên Dirbêsiyê FM îro li vir em gerra xwe ji bo pêşbirka rojiyê bi dawî dikin. Pirsê me hemî jî bi dawî bûn pîroz be ji bo kesê ku bi ser ket û careke din hêvî dikin kesê ku ew bi ser neketibin rojê bê ew jî bi ser kevin. Dema we ma xweş be û Remezana we pîroz be.